پشتی جوینا شاندا انجمن نیشتیمانیا کورد لسوریه به وزارت دربیا ولات سوئدی هر وها بشورمندا دیمستوراره لستوکهولم سروک انکسی ابراهیم برو ده لباجار ساندیفاکسن ی سوئدی بروندا روج آوای کردستان لوی ولاتی را جویا و سمینارک لسر روشا روج آوای کردستان و 100 سالیا پیمانا سایکس بیکوی لدارخست. د سمینار دا سروک انکسی بحثا روشا سیاسی و آبوریا روج آوای کردستان کر و به تایبەتی خۆفەرزکردنا پەیەدێ لەسەر گەلێ ڕۆژئاوای کوردستانê û derxistina biryarên tekalî li dijî tevgera siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Her wiha behsa derbasbûna 100 salan li ser peymana Sykes-Picot û beşdariya Kurdan di şanda opozisyona Sûrî di Kongerê Cenîfê de kir. بێگومان ئێمە ئەموان گوتن و سخێفێک ئەو دەکەن ئێمە ئەشخوا ئەم ناکەن لێ ئەم بینن ینی نێزیکبوونا وان ji gelek berpirsiyarê encûmenê Rehetana hadibûn, gelek Remûzê Kurdî bûn, gelek ser ala Kurdî hat gotin lê em bînin tiştek nameyek gelek xerabe Aldar Xelîl li ser pêşmerga bêje çete ew tiştek nameyekê ji bo berjewendiyê dijminê Kurda tê gotin bi rastî ez dikarim vê bêjim. Civîna serokê Enekesê bi revenda Rojavayê Kurdistanê ya li welatê Swêdê re bûye cihê keyfxweşiya amadebûyan bi hêvî xwestin ku Enekesê di civînên xwe yên li ser astên navdewletî de berdewam be ta ku mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji aliyên navdewletî re bidin diyarkirin. Ez bawerim semînereke birêk û pêk derbas bû, semînereke baş bû û zengîn jî bû ji aliyê agehdariye Rojava û tiştê ku Rojava dibin û ev kiryarê ku peyedê û hevalgirê xwe têne serê miletê Kurd li wê derê û ji bo lojîkê ez برastî yani vê semînerê de ez kêfxweş bûm ku wilqa alem hat û pêşdar bû ez pê hesam ku encûmen saxa, encûmen çalaka, encûmen yani miletek li dora wê heye. والله باوریا مد سمینارek serkeftî bû û tiştê ku encûmê de danûstandinê encûmena niştimanî gilgel ji derve û hundir û wî gihand xelkê û bi zelalî bersivda û tiştê ku ji yê daha yani tiştê ku وەکی حقیقەتە ئەنجومەتە نیشتمانی گەهاند خەلکی و خەلکی باوەڕیا من تشتێکی گەلکی باش. سمینارا ئیرۆ چەکی سەرکەفتی بوو هەنێک خال هاتنا زەلالکردن گرێدایی بە دانوستاندنێ جنێڤرا ڕەوشا کوردستانە سووری ڕەوشا سووری تشتێکی باش بوو خەلکی پرسێ خۆکردن وێژی بزەلالی گەلک خالاسەکنی یەکیتیا کوردان نزیک بوونا طرفê Kurdî xaleke muhim bû di semînara da. Şanda Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku ji serokê Enekesê İbrahîm Birro û Kamiran Haco pêk dihat, beriya du rojan bi her yek ji Nikolas Kebil, balyozê taybet ji bo Sûriyê û nûnerê Swêdê li Cinêfê di Wezareta Derveya Swêdê re civiya û şêwermenda Stîvan de Mistura Birgitta Holst li heman welatî civîn pêk anîbûn û biryar e roja sêşemê seredana welatê Nerwêcê jî bike û bi Wezareta Derveya wî welatî re jî bicive. Li ser seredanên şanda Enekesê ji bo welatê Swêdê û Nerwêcê serokê Enekesê wiha dibêje. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî nêrîna xwe siyasî ji bo çareseriya rewşa Sûrî bi tevahî û bi taybet jî ji bo rewşa Kurdî em li gera xwe Ewropa bi tevahî û her wiha li Swêdê jî ew tiştane hatin gotin. Beriya çand rojan jî şanda Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku ji serokê wê İbrahîm Birro û sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Suud el-Mella û Kamiran Haco berpirsê Komîta Peywendiyên Derveya Enekesê pêk hatibû bi serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî re civîn pêk anîbûn. Her wiha beriya wê jî şandên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi hin wezaretên derve û rayeder û parlamentoyên welatê Fransayê, Belcîka, Nemsa û Almanya re civîn pêk anîbûn.